Her bi daxwaza azadiya Rêber Apo xelkên bajarê Minbicê daxuyaniyek dan û gotin, Jiyaneke aştiyane bi azadiya Rêber Apo re pêkan e. Endamên Encûmena Perwerdeyê ya Rêveberiya Sivîl a Minbic, komîte û saziyên girêdayî wê, rêxistinên civaka sivîl û akademiyên civaka demokratîk beşdarî daxuyaniyê bûn. Di daxuyaniyê de tecrîda li dijî Rêber Abdullah Ocalan hate şermezarkirin. Her wiha hate gotin, Pêkanîna felsefeya Rêber Abdullah Ocalan rizgariya ji hêzên hegemon e û ji bo avakirina jiyaneke aştiyane pêwîst e Rêber Apo fîzîkî azad bibe. Şêniyan di daxuyaniyê de bang li tevahî azadîxwazan kirin ku tevlî pêngava azadiyê bibin û têkoşînê mezin bikin. Pêkhate û partiyên siyasî yên Şengalê jî bi pêşengiya Rêveberiya Xweser a Şengalê daxuyaniyek hevpar dan û tevlî pêngava azadiyê ya ji bo Rêber Apo bûn. Di daxuyaniyê de hate gotin, bi vê pêngavê re hate teqezkirin ku Rêber Apo rêberê tevahî gelan e. Her wiha hate diyarkirin ku Rêber Apo rêyê azadiyê ji bo tevahî gelan vekir û girava Îmraliyê veguherande qada têkoşîn û berxwedaneke bêhempa. Di beşekî din a daxuyaniyê de hate eşkerekirin ku bi saya felsefeya Rêber Apo civaka Êzdî ji qirkirinê hate parastin û Rêveberiya Xweser a Şengalê hate avakirin. Di dawiyê de bang li tevahî azadîxwazan hate kirin ku bi xurtî tevlî pêngava azadiyê ya ji bo Rêber Apo bibin û asta têkoşînê bilind bikin.